Silav û rêz. Bi rêzayî bo Etrûşiya li vê re xelet binegehin. Bes vê carê Ferhat Etrûşî ez ê bêjime Ferhat Kertûşî. Ji ber ku şaşeka geleka mezin kir serokê fraksiyona partiya li Bexda. Helbet fraksiyonê partî wek hemî fraksiyonê dî herekî grûpê xwe yê WhatsAppê hey serokê fraksiyonê tişta dikirine tê de telîmata dengê bi denevî ne denevî an hû bikin hû bikin û ew grûp yê girêdaye bes parlamentarê wê hizbê ve. Her wisa grûpekê mezin ê hey yê hemî parlamentarên Iraqê ke li perlemanê yê hatiye çêkirinê wê jî telîmata tevaya tê de bû hemî parlamentaran ku kengî rûniştine ka çi bikin çi nekin an kengî atle ye yanî ev tişta vê perlemanî va tişta hemiya baş dizanin. Berî dengdana perlemanî ya serokê perlemanî, partî wesa diyar e Tîfaqa Gel Helbûsî kirî ku dengê xwe deyne te, bil bi qabî jî hîn dengê xwe bidene bidene ewê me Fereks kandîdê wan şaxa wanî wisa tîfaqa kirî. Berê biçine kombînê de Telîmat bû Ferhat Kertûşî tên ku dengê xwe nedene Helbûsî bidene minafisê wî. Ew jî name kir kete WhatsAppê da di grûpê da kete di grûpê xwe da ku hîn hemî dengê xwe nedene Helbûsî. Bi xeletî be çî wê namê dikete di grûpê perlemanê Iraqê de ku hemî bibînin. Hemî bibînin. Taban piştî gibi çend deqika telefon bû tên û eve te çi kir bes li wê rê hindek xerc dikin û diben û muhîm ji destî derdikevîtin û yê wê lehze de yê çine jûr ve ha yê çine jûr e ku da dengdanê bikin. Wê rê piçek gengeşe çêd bin û ew çêd bin bes taze Ferhadî golek ser ser partiya kir, golek ser xwe kir û û xwe xisaret kir. Vê car wê bîte kêşeka mezin, wextê bîte dengdana ya perlemanî diyar jî dibîtin, diyar dibîtin ku partî dengê xwe neda Helbûsî û yê da yê dî. Vê car kêşa dîfra jî hat, ew bû bû şaxewanî dengê xwe nedayê. Vê car li vêre ez bêjime Ferhad Kertûşî te Gulek ser ferîqê xwe kir sihet xweş a wesa. Bes nuqteka dê ez hez kim biha bêjim ew jî ew e ku partî bi hemî hêza xwe ve bi tirtir û nirnira Mesûd Barzanî ve bi hereşe û tehdîdê pîr kurê wî qabilî qebûl nîne dêhûkeyn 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 neşiyan cêgirê duwê cêgirê duwê yê serokê perlemanî bi dest ve bînin. Yanî berê xwe de hîn çend lawaz in li derveyî Duhokê û Hevlêrê. Hîn bes li wan her du bajêra nêrek herin. Wekî dî hîn çin hîn binerîvî, hîn hîn neçin tiştekî bikin. Bere Xwedê qîmeta partî çend der Iraqê. Neşiya cêgirê duwê yê perlemanî bi dest ve bît. Her çende xeletiya Ferhat Kertoşî bû bes pa Hindî bû cewra duwê mihawre kirin, hindî hatin, bîne û bibe bû gera duwê ku dengê xwe bidene kandîdê wan, nexêr hemiya gotê hîn cihê baweriyê nînin, hîn direwînin, hîn ne durist in. Vêca rojê dîf ra dê hêşta meztir lêhin. Mesûd! Mesûd! Tu neşiya cêgirê duwê serokê perlemanê bi dest vebînî, padê çawa serokkomarê bi dest veynî? Dê here. Dê here, here, here ser qebrê bavê xwe bike girî bixwe. Baş e hevalan, dê ku dibînin. Xatira we.